Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Hecî Harûn. Em ê bi hev re dîroka gund, adat û teqalîdê gund di jiyana dayika bi hev re em ê nas bikin. Niha jî em gel gundiyekî ne, em bi hev re wî nas bikin. Tu çawa yî xalo? Saxbî Xwedê ji te razî bê, Nûriyê Hecî Evdê me ji gundê Hecî Harûn. Ser çava xalo destpêkê em dîroka gund ji te nas bikin xalo. Tarîxa vî gundî ji kengî ve hatiye avakirin? Belê, tarîxa gund gor eqalê bapîrê me, bav û bapîrê me gotî 46ê de hatiye avakirin gundê Hacî Harûn. Yanî 46ê de hatiye avakirin. Xalo beriyan ha ev gund yanî tiştek lê hebû dema ku kalkê te ew hatin yanî ez bawer im ji te re behsê kirina. Dema ku hûn hatin wek sehra bû yan jî mal hebûn? Ne mal nebûn bes gundek hebû weke xirbekî. Erê. Vîca li wê dê digotinê girkê Hacî Harûn. Ew gir ma cihê xwe de em hatine vê dê, vê dê jî dîsa nê xirbe hebû bes ema bapîrê me ev gund ava kiriye tu kesê de neyî. Navê gundê Hacî Harûn ji ku derê hatiye Ji wî girkê Hacî Harûn hatiye. Vîca berê çi ji kî dê hatiye em vê nizanin. Bes em zanin ew girik navê wî girkê Hacî Harûn bû li vê dê jî nav dîsa nê nav kevne îşa me ye. Belê xalo, beriya niha çiqas malbat di vî gundî de hebûn û niha çiqas in? Dê teqrîben welê yanî teqrîben em bijin dor 50 mala tê de hebû û niho vegeraya 10 mal. 10 mal man. Belê xalo, hinekî tu ji me re behsa dîroka vî gundî bike, tiştên ku di gundê Hecî Harûn de balkêş in. Gundê we bi tebîeta xwe, bi xwezayiya xwe têne naskirin. Tu hinekî ji me re behsê bike. Wek gundê we bi çi têne naskirin? Gundê Hecî Harûn bi taybet. Xwedê gundê Hecî Harûn hema em ê bêjin bavê me hatiye gundê Hecî Harûn ji ber sewêl hatiye Hecî Harûn. Sewalê wî hebû îtîbarka qelaçê wê zehf e û ava wî jî heye. Ev yir dorê wê ev safanê dibijinê. Yanî qelaçê wê û ava wê hebû ji ber hema sêbehê ji ber sewêl hatine Hecî Harûn. Kanî wek xalo jî yanî ser Kanî jî tê de hene. Kanî dibêjin kanî qeseb kanîka welê xuyayî ye deng navê wê heye. Belkî heta niho jî hê ew kanîk diherikê bes tişkî besît. Gundê we wek em bêjin wek gundê siyahê tên naskirin. Êdî milet tê vê derê seyrana, xelk tên ji derve têne vê derê. Yanî ji vî alî ve çiqasî em bêjin dema ku milet tê vê derê dema ku tê seyrana çiqasî paqijiyayê heye piştî wê re? Wellahî seyran îtîbar ke heke tên bers ji ber vî safanî tên. Ji ber wî safanê nebaqa me û ma meşwîrê û girikê û mozenanê de ev çemek heye. Berê spîdar bû, darê wê hebû. Bes niho ew jî xilas bû, ew jî qelan çûn. Belê. Belê xalo çi eşîret vî gundî de hene? Eşîre yek eşîre Bawelî ne. Bawelî. Ew jî fixtekî hesina ye. Xalo di aliyê medresan de yan jî firne, aş ew jî di gundê we de hene? Belê medrese jî heye. Bes niho haliyen sekiniye medrese. Medrese jî hebû û aş jî heye. Ji berê de heye yan ji nû ve çêbûye? Aş kevn hebûn, berê hebûn, ber safên hebûn, ew xirabûn çon niho yekî weke tu bêjî ser kerebê ye. Erê. Aşê ser kerebê heye. Xalê te dît beriya şoreşa Rojava êdî komî nebûn di gunda de ne em bêjin parastin êdî kêm bû di gunda de. Piştî şoreşê êdî komîn hatin avakirin di gunda de. Çiqasî em bêjin erîkariya gundiya bi were hebû çiqasî erîkariya we di gunda de heye. Fêda vê komînê çiqasî li gund heye? Em gund weke tu bêjî malbatek in yanî weke tu bêjî malek e yanî hemû bavê me weke tu bêjî malek e yanî komîn baş e komîn teban ne bi weke tu bêjî bi hesaba ve hatiye girêdan. Belê. Komîn ke weke tu bêjî xizmeta mirovê xwe dikî gundê xwe dikî baş e komîn gelekî baş e. Di vê dema me niha de piştî şer çêbû êdî parastin li gunda çêbû. Parastin li cem we jî heye wek hêzên cewherî yan jî ê gundiyan? Parastin heye û xeta me xeta weka tu bêjî em navê me xeta Şekirxaçî ye hêza cewherî tê de heye û parastin heye. Xalo em vê jî bipirsin ji te çiqasî em bêjin di aliyê xwezayiyê de di berê de û niha jî di aliyê çandiniyê de çiqasî niha heye di gundê we de? Ji ber ku gundên Dêrikê bi çandiniya xwe, bi xwezaya xwe têne naskirin. Heye, çandinî jî teqrîben gundê me gundekî teqrîben dor 300 çiwal erdê de heye. Heye baş e û sewal sewal jî heye. Meîşeta me jî ser sewal e û ser ziraetê ye. Belê xalo, tu dixwazî bê dawiyê de tiştekî bêjê, kerem kir. Em keyfxweş in bi hatina we û em spasiya we jî dikin û ehle û sehlen ser çava. Silavê me ji cemîyê ehlê me re û ji we re jî û tu sax bî û ser çava hûn hatî. Wey tu sax bî xalo em jî spasiya te dikin kêfxweş bûn bi gotinê te. Sax bî ser çava hatî. Belê guhdarên delal hîna jî gera me di gund de berdewam e. Niha jî em hatin cem dayikeke gelek xweşik û delalî em wê nas bikin. Tu çawa yadê? Baş e, navê min Wetha ye. Ser her du Wetha çav. He Silêman. Ser çava yadê. Xwedê Em te nas bikin. Tu ji kîjan gundî hatî? Ez ji Kanîkerkê hatime Hacî Harûn. Hinekî ji me re behsa gundê xwe bike dest pê kir. Kanîkerkê jî gundê mala bavê min e. Çawa bû ew gund xweş Walla ew bû? gund xweş e man hacî te jî tê xweş e debê rê de hemû qes ew şiqê debê rê de Xwedê hemû yê wan e. Ew gund xweş bû yan jî Hecî Harûn? Xwedê ew xweş bû lê ez hatim vê dê bêje çêtir sebra min di vê dê tê. Sebra te li vê dê Êdî tê. sebra min di vê dê nayê. Nema sebra te li Erê vê dê. Xwedê ez zarok dibêjin were ya me tê me bê ya tek ya ez Xwedê sebra min nayê hêdî ya nika were. Ez têşim jî. Silametî bê yadê. Xwedê miradê te Yadê hinekî ji me re behsa karê xwe yî berê bikin. Xwedê Taba te yî keça min berê. Xwedê Xwedê karê me yê berê. Xwedê keça min pas xweyî kiriye. Xwedê min çêlek xweyî kirine. Xwedê min dew keyandiye. Xwedê min rezmer daye. Xwedê me avî paqij kirine, me aviyê xwe av dida. Xwedê me qesal dikişand, pişta xwe me dikişand, me dikire ka sewalê xwe re. Xwedê haşayê civata te me tepik çê dikirin. Xwedê şixulek nema bi Xwedê ku me nekirî. Me zarokê xwe xweyî dikirin. Erê bi Xwedê. Xwedê me meyîr çê dike, me nîz çê dike, me şorbe çê dike, me birinc çê dike, me ha înê heta înê me goşt zarokê xwe re çê dike hingê goşt ev felcê tişt û miştê helo nebû lê dîk û mirîşkê min zehf bûn. Elokê min zehf bûn. Xwedê min zarokê xwe re çê dikirin. Erê bi Xwedê keça. Goştê te yê malê bû. Erê bi Xwedê goşt tiştê min hêkê min ji malê bûn. Xwedê goştê min ji malê bû, rûnê min ji malê bû, mastê min ji malê bû, panîrê min ji malê bû. Hemû ji malê bûn. Tu jê hatî bû. Erê bi Xwedê em jê hatî bûn. Lê niha em li kêr tiştekî nayên. Em niha nika tûyî bikin. Em ya sekina bê me. Erê. Erê. Ev hemî tava te yî berê ye. Erê bi Xwedê bi Xwedê aha kabokê min têşin dinyayê de nika ev sê sal e jî em nika li erdê rûnim. Erê. Erê walla lê hemde zarokê min hemde şey helal derketin. Bûka min zarokê min. Xwedê wa bihêle ji te re yadê. Xwedê miradê te jî bike rehmet dê bavê te keça min. Sax be. Yadê wekî dî te pez jî xwedê kiriye, te pez biriye çolê. Xwedê bi Xwedê min pez dibir dibika malayê sibê bang dida. Xwedê ez radibû. Min pezê xwe dibê medrese me dibiyarî bû. Min dibir cem medresê digan de peş bên. Bi Xwedê ez ê bihata me. Min ê berxê xwe biriba serê min lê yek mamê me xezûrê me li ber berxa bû çavê li berxa bû min berxê xwe dibir dikene berxê wî de. Û Xwedê ez dihatime malê. Erê walla. Yadê te penêr, sîrek, Xwedê min penêr çê dike, Xwedê min mast çê dike, Xwedê min sîrik çê dike, Xwedê min hemû tişt. Min rûn Te çawa penêrê xwe çê Xwedê penêrê xwe Min şîrê xwe tanî. Min pirşikê xwe lê dida û Xwedê heta dimeyî. Xwedê wekîla me yê kêr bida. Min ê çixarekê binixumanda û min ê li kîsê xwe bike û min dikira panîr ew qursikê halo panîr pê dikete. Xwedê min Xwedê ti cem panîr nedikirî. Xwedê xelkê digot em panîr dikirî ez dima min ecêbayî. Xwedê panîrê min ji mala min bû. Erê bi Xwedê. Min panîrê xwe li mala xwe çê dikir. Nûka wela avêja me sewa vêja ez nexweş ketim. Vêj me keça xwe. Çêlaka ke em hebû ber zanê bû. Çêlaka min jî gorî te bû çû mir. Golik jî mir û ez jî pê re nexweş ketim. Ew çima mirin yanî? Xwedê keça me hema heywanê ha wa roja wê biza. Di sê roj çar roj mabû ku bizê. Û kete ber zanê jî û mir. Xwedê xwe rojê heywanê jî xilas kiribû. Û tu ji berê nexweş ketî? Xwedê ez bêje na wela ez xwe nexweş ketim. Ez dil min re çêbû, dext min re çêbû. Bêje piştî dextê ew çû. Bêje min jî hebkê ez çûme sera ez Şamê bûm. Ez çûm Şamê miracaa min Şamê bû. Bêje qey hebkê Şamê nizanim. Gurçikê min Her du kuçkê mane ema bêje sekinî. Erê wala. Ema bêje sekinî wala zarokê min ez birim Qamişlo ser tixtoyê Qamişlo hemda piçekî ez vegerahim. Erê wala. Ana ez hebkê Xwedê aha kîsê hebkê min e. Kanî ha wê ha ha. Xwedê emrê te Xwedê miradê te bikê. Yadê ka ji me re bêje te behsa penîr kir te çawa çê dikir te sîrik çawa çê dikir? Sîrik me penîrê xwe hûr dike keça min. Erê. Me dike teşta xwe de. Û me sîrka xwe jî dişûşt sibehî. Me sapoka xwe dikir, me diguvaşt û me tevî panîrê xwe dikir û me sibehî min tevlî hev dikir, min di ser hev tevlî hev dikir û me jî deng bû hingî. Rastî em dema qetê mizî tiştê helbû nebû. Deng bû min dikira denê xwe de me divisand, me tijî dikir û me derê we herî dikir, me sibehî didût û me dikir bin erdê de. Erê wela. Ya dê berê berade nebûn û dixiste binê erdê de xira nedibû. Na xwedê xira nedibû. Me erd dikola. Erê. Xaniyê kerpîç bûn. Me erd dikola, aha ser hev qasê me dikola. Û me denê xwe dikirin tê de û me dora wê vêca didût. Ser û binê dena me didût. Heta vêca peyîzî me derê denê xwe vedikir û lê hema xwe rê dibû. Erê wala. Demê wê hebûn payîzî we dixwar. Payîzî me vedikir derê wê erê Xwedê. Te behsa rûn jî kir ji me re bêje. Xwedê rûn jî min dew dikeyan. Xwedê min dewê xwe dikeya min nîvişkê xwe da hevdû heta qeterê min zan tijî nîvişkê dibû. Erê. Ew nîvişk vêca min ê bike be beroşa xwe de quşxana xwe de min ê dayîn be ser ê vapora xwe hingî vapor bû ya dê. Erê. Min ê dayîn be ser û Xwedê wekîle heta devêja xwe ew dikir rehne be diberda min ê danî be erdê. Min ê danî be min ê rûnê xwe bike firaxeke dî de heta ew devêj dima ew dima di binê firaxê de. Me ew hîrî nedikir nav de. Vêca rûnê xwe min ê başqe çêkira. Heta min ê ew rûn dikelan de heta wilê kevkê di nava wê re davêt. Wilê sor dibî kevkê di nava wê re davêt ew rûnê zelle te digot hêsteyê çava hingî xweş û hingî sipehî bû erê wallah. Xwedê ha Xwedê Xwedê denê halo û qedre mîza xwe jî min tijî dikir me rûnê esîl dixwar heta dibû hema bêje bihara çêlekê me dizan. Heta çêlekê me bêje biza me bêje dîsa rûnê xwe keyanda. Erê bi Xwedê. Heke ji me kêm kete me qotî kir rûnê xwe lindî dikirî. Ji kêm me nekete me nedikirî. Te tiştek nedikirî hemî ji malê Erê bi Xwedê hemû ji malê bû. Erê wallah. Ya dê ka ji me re behsa nan bike beriya niha we nan jî çê Erê wallah bi Xwedê pêxembera keça min. Xwedê sê şata wî min kirine erdê de. Xwedê wekîl. Xwedê nawla tenûrê min çêdikir. Me xwediya xwe tanî min destira lê yeka gundî bi ji min re çêdikir. Erê Xwedê. Ya dê çawa tenûr çêdikirin tu nizanî? Belê wala Xwedê çêdikirê bilê adorê dikirin çêdikirin heriya xwe didanî bilê destê xwe lê dida helû dikirê. Xwedê carna jinikî çû bêje ez ê biketa min ê helû bikira tê de. Erê Xwedê. Erê Xwedê wekîla. Heta hişk dibûya tenûr û me yê bêje kir min ê bikira erdê de û zaroka ariya min dikir. Min dorayê kevir dikir û min tijî xwelî dikir û min didût û min nanê xwe bi car lê dipeht. Erê wala ah nanê halo. Me hevîr dikir me tijî ev nanê Ya do êvara hevîrê xwe dikir yan jî Xwedê keça sibiha me dikir û nîva me nanê xwe dipeht. Ti cara û me nanê firnê nedikir. Ji xwe me nizanîbû nanê firnê heye jî. Erê wala me. Erê Xwedê pêxember ne min tenê me hemû dipeht. Erê wala. Cara bêje em ji nanê tenû wasta me nanê sêlê dipeht. Erê Xwedê her wextê sêla min dikoçî bû. Erê wala. Xwedê keça me tijî wê dê kiriye. Bêje carna êsî bêje herê te tê min got ya dê xwezê min sewir heba. Sewiran dibe ji ewila wê heta niha ka min kiriye an min nekiriye. Hingê hingî tê bidîte. Belê ya dê. Dê Xwedê her wextê kofiya min girêdayî min destmala xwe min şûn ve girê dida. Em çikandî bûn û Xwedê wekîle heta êvayê etlayî me nediket. Erê wallah. Ya dê çend salê bûyî dema dizewicî nayê bîra te? Xwedê pêxembera keça min emrê min 12 sala ez hatime Hacî Harûn. Çima 12 salî Wallah Xwedê hema awilê qey qey nisîb e. Qey te jê hez dikir. Na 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 Xwedê bi çava jî nedîtibû. Xwedê ne wî ez dîtibû ne min ew dîtibû. Erê. Erê Xwedê hez kiribû. Ka ji me behsê bike daweta te jî nebû? Xwedê de fek wala daweta min hing û ding bû. Çawa Daweta min Xwedê şîraniya min dixwarin. Xwedê heft roj û heft şeva dahol û zirnê dana bi dahol û zirna. Ji înê heta înê. Wallah ya dê tu delalî. Erê wallah ez jî delalî bûm mêrik jî delalî. Naxwe heft roj. Ez jî keça muxtêr bû ew jî kurê muxtêr bû. Yani ê keçê muxtêr bê heft roj bûn dawet. Xwedê wekîla heft roj û heft şeva dahol û zirnê dana. Ê ka ji me re bêje di wa heft roja de çi dikir? Wallah ne min nedîtiye. Xwedê niha daweta min kû bê ez nizanim. Nayê bîra te. Na Xwedê nayê bîra min. Allah me hinek hêl siwar kir me yekî ez şûn ve ez girtibû yekî pêş me ez girtibû. Ez erê erê ez kiçik bûm. Yekî vî ta nişta min girtibû yekî vê ta nişta min girtibû. Erê de nekevim. Ya dê te çi xwe kiribû nayê bîra te. Xwedê pêxember kes xiftanek ji min re çêkiribû ez xwe bosak bûm. Erê Xwedê erê Xwedê wekîlê min te bêje ez anîm yekî yê gundiyê me bû. Ez dame min lê xwe birim dayim xênde. Xwedê ez nedayim me erdê. Dame min lê xwe ez birim. Erê. Ez wî kiçik bûm wallah. Erê Xwedê. Belê ya dê te çi dismal xwe kiribû çi li te kiribû. Ewil ve dismalê min yê spî ne. Erê. Ji me re hê jî behsa çîrokê xwe bike. Wala çîrokê min xilas a çî dibêje. Na te negote me daweta te we çi kir we çi nekir. Wallah nebişte min wilê gote te Xwedê dawet xweş bû. Xwedê ha navê ha diya vê Dişam bû xwe ew xwe hawiya esîl ew bû. Xwedê wê êva kira nofê de were ku mazê çi werim wala em mirin hingê em direqisin. De yani me şixulê wan jî hebû. Wê vêje xwe dilê xwe li xwe bike yanê xwe spehî bike wê bihata mêja dawetê. Yani heft roja direqisin. Heft roja heft şeva. Xwedê wekîlê min te bêl dahol û zirnê dana bi di dahola di zirna. Û şîraniya me jî kon ayne mala bavê min vedane û di heft nêrî anî şerjê kirin û ev qedîna ezimandin hing û din. Ew jî dahol û zirna. Ev min seyra ez rûniştim min seyra wat kir. Ez rar. Te jî nedireqsand? Na na na. Reqsa çê. Xwedê ez dera her Fedî dikir. Min fêd kir. Ez kiçik bûm. Xwedê çavekê min ser qurmiz kir tê sor wahde. Salî heram bû. Erê bi Xwedê pêxember emrê min da. Min aha wê hezirî bike ez vê dê xeswa min pîrka Muhammed. Erê. Sê çar car wê serê min şûştiya û jimbaveke Muhammed hebû navê Fatim bû. Ew ê jî carekê serê min şûştiya. Û diya min dibêje înê heta înê ez tenê heme. Ez delaliya wa bûm. Ez ya wehîd im. Hent wehîda ciya xwe bû. Diya xwe û bavê xwe me. Ji xwe yê heft roj Ya Xwedê. Vêca her în diya min rê dike ez dibir mal li ser. Vêca keziyê min ehl bê dit kengê pirçan boş bû. Herê Xwedê wekîl e. Belê adê te çîrok jî zarokê xwe re nedigotin berê. Wallahi wallahi ne Xwedê ew çîrokê min digot belê wallahi min digotin ne hemû ji bîra min çûne. Yek nayê bîra Na bî Xwedê yek jî nayê bîra min. Yek piçûçik nayê. Ev Xwedê nayê ne bîra min Xwedê. Hawa yekê tênê bîra. Xwedê Xwedê nayê bîra. Pêxember ez nika wê bêjim ne nika ez diwestêm bêhna min çikê. Tenê dest pê kamê avekê. Na ava ava min xwe min ava ava min. Ava min cem min. Kaç tarafı Wata av ji bixwar te bêj. Go cakî cara rehmetê babê guhdar dengê min jî dikevê. Ew di do bûn golgivan bûn. Feqîr bûn xelceyê ve feqîr bûn keça. Li ber golka bûn li çolê bûn. Ji xwe re darikê xwe li erdê didan dixepatin ji xwe dileyistin. Nihêrtin morîkek derket. Morîkek derket ew morîk gelek spehî bû. Keçikê dît. Gote birayê xwe got ke ku hezan morîkek ji xwe re dîtiye çi bê morîkê kim. Got Xweda zeyn me erdê em ê ji bîra bikin. Me berî nîne em bêxine tê de jî. Ema ez ê bikim devê xwe de deqene morîka min winda nebe. Morîk kire devê xwe de ew morîk ma ne hela ne xwar. Axê hela çû ne morîk bû. Weke sêhrê bû. Çû eweke medek jinik kifş bû halekî birayê wê heft birayê wê hebû. Got got ne nala nala dawê birayê nebû. Xelkê gundiya got birayê ne ew bû birayê heyî. Got gundiya got got te halu kir dibê tişta hatiye keçikê got Xwedê pêxembera. Ez weke ber dawa diya xwe ketiye ez hêwilê me dê wela we te çi kiriye te çi wela Xwedê morîkek min li erdê dît min kire devê xwe de ew morîk çi lê hatibe nizanim. Ji wê morî. Û ma axê pîrik anîn got heka vereşê Xwedê ji morîkê ye. Heka ne vereşê ne ji vereşa hermetê. Vereşa zîjokên te derxist. Zîjok het. Wele çîrok e. Zîjok het. Zîjok het kişê min nav xepatikê de kulîn bû hingê kulîn bû keça min kirina kulînê de û nekir tiştek. Birayê keçikê ji çolê hat. Got wa xalo wî jî ji wê. Ma cemidî. Got halo ku halo ku tiştek nedî. Got ma jî ji weke wê hat nav qepal de wela. Got xalo îşev here keça hakimê filan derê ji min re îşev te here bixwaze. Keça hekim bixwaze. Leh dibê fek û soca xwe di serê weke min herê bixwazê newala wê serê min cih de jê kê bav ji wê axa çin keça xwe nade wê jê bidê wê bidê min birevê ma ez ji kî re bînim. Got na ev e min gote te. Rabû çû. Serê te gêj nake çû mala mixtê mala hakim hakim e. Got hakimê min wela halê mesele ev e. Weh ma sekinî. Got ez ê şertekî bidime te. Got ê de bêje. Got ew dera te morîk dîtî ji wê dê here wê dê bake yekî wê hevqa gulokeke hinde benik wê ji te re bavêjê. Tê bînê ji derê mala xwe tê singekê bi kutê û heta derê mala min tê wê wê gulokê tê pê vekê. Heta bigihê mala min. Lan min xwest ma ez ê bêje çi bikim mêrik nîne. Ma sekinîm. Tu neynê ez ê serê te jê kim. Wala rabî çi got ya bo halû mesela ev ji cor re dibêjê. Got na na here. Rabû çû. Çû axê filan kes û ka filan kesê gotiye gulokek benik bila bavêje. Wala gulokek benik hinde. Jê re avêt. Avê avêt serê rûyê erdê rahiştê bir. Me dinanê xwe dikene jî ez dikarim bişexim gere. Hadi bêje. Rabû çû benkê anî singek derê mala xwe kuta û singek derê mala hekim kuta. Ew benik axire feqîr û avête viya diya heta benkê xwe xilas kir. Sibê çû çi binihêrî buxçekê ketî di wê navê de bêhna şalûl û bilbila pê ve te jê nayê were fêkî were weka dar tehama were hemû tişt e. Mêrikê hakima ecêmayî. Got ê du şertê min dî mane. Got ê got divê kurikekî bînê kurikeke zêr çîçkê wê ve jî zêr. Ji derê mala te bikê qurb qurb heta wê derê mala min. Rabû wile çêkir wê kurikê ya zêr tev de zêr. Û kira qurb û qurb û qurb ji derê mala wî heta çû derê mala hekim. Got wala vê şertê min pêk bînê. Serê te gêj nakim. Rabû got çi çî dî ma? Got hera nav wî rezî. Weşik tê tenê jêke. Ev cemîê vî beledî lêxê xilas ne û wî ew ê şê tirî weke xwe bê. Rabû çû weşik tirî hande jê ku anî ew jî be. Cemîê vî beledî yek qulekî de nehêle hat ew tirî hema xwar. Ew tirî weke xwe bû. Wellahî vî şertê xwe pêk anî. Rabû dayê de sê te gêj nakim. Navê Gulîzarê ye. Navê keçikê Gulîzarê ye û navê kurik Mîrza Mihema ye. Axirê dayê de wela rabû hate malê. Hate malê. Axirê keçik anî koxkekî kiçikok bû weke haşa koxkekî mirîşkayê kiçik bû. Ev keça a hakim e. Ez bi çavê koxkê de bim. Axir rûnişte li wê derkê. Wela çavê xwe geran nêrî jok der. Ya çê bextê xwe de ev jî jo. Wela rabû ser xwe cildê xwe ser xwe de anî. Wextê cildê xwe ser xwe de anî xortekî wile halo giya li ber zer dibe. Çavê keçê hingî malê hingî malê got wela ez ê rabim qehwekî ji te re çêkim. Got qehwê ji min re çêneke. Ez zanim tê hinde li min binêrê qehwe te yê bipûyê ez ê ji destê te der ez ê ji destê te derkevim. Got wellahî pek wela çêna Xwedê dibe ez qehwekî ji te ça xwe jî be xwe bere. Divê ez qehwekî ji te re çêkim. Ew qehwe çêkir. Qehwe hingî keçikê li mê xort nihêr hingî xortekî sipehî bû. Hingî hizne û cemala wî hebû û keçikê hingî lê nihêrê nihêr qehweyê pûrî. Wextê qehwe pûrî ji qudreta Xwedê ew Mîrza Mihemed bû kevokek çû derê xênî danî. Li xwe da. Ji xwe nava qehwe hêşte wêlê. Way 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 cewab da bavê xwe ya wela Xwedê Mîrza Mihemed ji destê min derket bû kevokek çû. Got çû ku bigire pirî çû. Hêdî nedît. Serê nedî çû. Çû gote mala bavê xwe goya bû goya bû hal û meselê me ev e. Tu zanê ya bû xortekî wilê ye hema hal û giya li ber zer dibê. Tê here serê vî çayê henê tê qesrekî ji min re çêkê û çi qe bila ev qe dinya werê çîrokekî ji min re bêjê çi qe yekê wê çîrokê ji min re bêje ez zêrekî bikim destê wan de. Diqene belkê Mîrza Mihemed ez derxim. Wela Rabbî bavê axvanim hakim e. Çû jê re qesrek serê milê ava kir weke çiyakê ava kir û kire tê de. Ja xwe malûm e xwe feqîr in. Ayê bazê ayê bazê. Yekî feqîr keçel kurkekî keçel bû û bavê xwe bû bavê yekî extiyar bû bapîrî wî bû ne bavê wî extiyar bû. Kopatkê xwe girt gola em jî her ji xwe çêrokê bêjin em ji xwe dizê re bistênin. Ew çû bavê got Xwedê kurê me bapîrî ez tênim ez tênim zuha bûm Xwedê ez naqedênim. Kama ku rengê kulav bû niya dê. Kula kopalê çikan û kopalê kulavî pê de kir û bersêka bapîrê xwe danî wê de got ha wey ha mêrgeke ez her wê mêrga şîn heke av li wê dê nebê belkî ez avekî ser di wan de peyda kim. Ew jî diçê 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 heke mê niyet halê erdekî hale welê lê kanîka weke birkekî wê tê de aveke lê zelekî hesê çavanê cokeke xweşik tê de av welê diherikê. Nihêr sê şerbikê li dû hev dîne. Sê şerbik. Kir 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 pirik hatiye çar avê bînê. Nihêr her sê şerbik hatine dagirtin û tijî av bûn û dane pişt hevdû dîsa çûn. Û ewî da pişt bavê xwe ser lê bapîrê xwe û da dû va şerbika çûn. Wala çû çû. Ewa ser bû xwe berda qulê de. Ewî jî xwe pê re berda qulê de. Ji xwe ke ji qudreta Xwedê xwe ke bin textê Mîrza Mihemed de. Wala got nihêrta va sê kevok hatin ew her du birayê xwe. Herkî ser textê wan e diya wa bêje çi qajo êvarê wê qazekî biqelênê birincê çêkê wê deyne ser hekî cifniyê wa û mesrefa wa wê deyne ser textê wa heta diya heta ew werin. Welê ya wî jî danî em ewa te derd dikim ya mesrefa wî jî danî ya wî jî danî ya wî jî danî ya zarokê xwe. Got Xwedê ji xêra Xwedê re min dîtî Mîrza Mihemayê min hema têr xwarina xwe xwarî Gulîzarê ji bîra kirî hema bastanê. Got jinkê gulê got mêrik bin têx de kurik bin têx de seyra guhdariya wan dike. Wa herdukê dî têr xwar û xwe razdihan û ewî ribaba xwe da. Lê da lê da heta kêsî yebû Xwedê ev e Mîrza Mihemed mêrê got. Wala xwarina xwe ewî nexwar. Xwarina xwe nedixwar. Hişta wê de kir bila wê de ewî jî yê keçelî xwarinê anî binca wê goştê anî têr xwe kîsek anî kire tê de ji ba pîrê xwe re û û çi û raziha got Xwedê ev min girtin. Hala raziha û ewî jî li qulê de vê mana çû şevkê Mîrza Mihemed jî bir û bir ji bavê xwe re av û xwarina bir. Jê got ku roja veno te hinda te dom kir ma te çi dikê ma ne wala ez mirim ji tê ne. Goya ne got min got dîtine. Axê xwarina wê dayê de ava got te ji ku de kurim aha ya bo ez dera hebûm anî ji te re ez çim gera heta bi ser re nekarî. Xwarin got dikem her rêja çîroka xwe bêjim. Axê çûn gihane jinkê. Wextê gihane jinkê kurê got ez ê çîrokê bêjim babê û de bapîrî got de here lo tu ji ku çîrokê zanê bêjê. Ez ê bêjim tu ma tê bêjê. Got ya bo bi Xwedê ez ê ewil bêjim. Axê rabû kurê got. Wextê kurê got got Xwedê min Mîrza Mihemed dîtiye hal û mesel axê serê binê wê jê re got. Û got ke bêje got aha bapîrê te bila di qesirê de bê. Qesir dawa û ka bêje tu were min bibe bigihîne wê dê. Rabû da pêşiya Mîr Gulîzarê û ew ê da dû anî anî kir bin textê Mîrza Mihemed xwe da ha got ev textê wî ye her xwe ket bin de û ew kurik vegere çû. Çû heta dîsa bû êvar bû êvar rabû dîsa bû êvar wela bû derengê şevê û Gulîzarê çê destê xwe li destê wî Gulîzar tu ji ku dê vekê rebenê. Dê rabe dê neke em xwe xilas kin. Xwedê diya min werê wê min û te bike av bi erdê de berdê. Hema em xwe xilas ke hê nehatî. Wela derî da çûn. Çûn ewê di birayê wî razana çûn. Gihane şivanekî got şivano pere danê de. Zêr danê de got şivano heke jinkek dû me ket. Wêrê xwe meştixûl dike heta em piçekî me da xwe bistênin. Giha şivanekî şivano te ti jinik nedîtine mêrik nedîtine. Got na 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 xwe meştixûl dike wela îsal pazdeh ma stewre îsal niza çi ye û nezaye û herî meştixûl dike. Got de kalo. Ez çi dibêjim te tu çi dibêjim? Ez dibêjim te jinik û mêrikek nedîtiye te çîroka ji min re dibêjim. Wî qere. Çû giha aşvanekî. Aşvanê welê gota aşvan jî me hest Mîrza Mihema wa. Got hekî gihane we welê bertîl bik ez ê we bertîl bikim wê mistixûl bikim. Axê seyetekê jî nakim. Gihayê xilasekê û hew ebûya wa bû. Her dû wa diçê. Rabû xwe kire dar. Na Gulîzar kire dar û xwe kire mar xwe da dora darê Mîrza Mihema. Da dora darê û zanê ew in. Çû ber sekinî. Got xwe vekin. Xwedê bîreka te weke te sibehî bê hizn û cemala wê hebê. Xwedê sece hûn pîroz û bimbarek in ji hev re. Lê ne weke te bê Xwedê ez ê her du kevkim av û bi erdê de berdim. Xwedê rabûn xwe vekirin. Xwe nîşa jinkê kirin. Got sece hûn pîroz û bimbarek bin ji hev re. Erê Xwedê wekîl. Her çîroka xwe be. Wey destê te sax be. Seta te xweş ser wê çîrokê. Ya dê me behsa çîroka jî kir te çîrokek jî ji guhdarê me re jî got. Em dixwazin hinekî vê pirsa xwe yê dawî ji te bikin. Hinekî behsa xwarinê xwe yê berê ji me re. Xwedê Xwedê keça min Xwedê pêxembera me kereng çêdikirin. Ez bêjim keça xwe me tolik çêdiqeland. Ez bêjim keça xwe me savar çêdike. Me birinc çêdike. Me şeîre me dibirî me cayê şeîrê xwe rî zarokê xwe çêdike. Me makarûnek çêdike. Me şemborek çêdikirin, me kutilk çêdikirin, erê bi Xwedê me ev tişt çêdikirin. Carna welê berê şîraniya welê ji xweda şîranî xurme û tişt zehf bû bi dims û xurme. Min qurskê pita hevîr ji wan re çêdikir. Min dem hevîrê xwe rehm dikir. Min dil bi sê lib hêkim dikire nav de û min ji wan re dike qursik. Min legenek tircî çêdikir zarokê min dixwar min şîrîn dikir. Erê. Te çi xwarin bixwar dibire çolê? Xwedê heke me tiştek heke me nan û xurma bir ba çolê. Me tiştek nebire çolê. Me wê jî me dike dawa xwe de. Kîsik lê nebûn. Xwedê me dike dawa xwe de vîçkê vîçkê me hatin me pişta xwe re dikir. Em ê çûban çolê me yê. Heta me ax kiriye kerengê xwe ana navê çi rezê xwe me me daba me em ketine me bixwarin. Ya na çûme bêriyê çolê. Erê. Ne me dawa xwe tijî xurme bike nanek ve dest dawa xwe de. Em pê re ne wela têr xwarinê bixwin. Heta digam bêriyê min de nanê xwe xurmê xwe xilas dike. Xilas dike. Erê Xwedê min birê te dixwar. Belê yadê saeta te xweş. Saeta Em ji xweş, gotinê te têr nabin. Te Xwedê. dixwazî bê talî de tiştekî bêjê kerem ke. Wallahî ma Slavê te. Gele slava li hemû bike, li hemû camêra bike, xwe yê me bike, ehlê me bike, yê camêra bike. û destê we sax bê, Kurdistan çêbê înşallah. Û Xwedê xweşiyê bidê dinyayê înşallah. Dinyayê xweş kê, Xwedê Teala avekî bî agî deke bê fitnê bitemrênê înşallah Teala. Amîn ya Rab. Amîn ya Rab. Belê em careke din spasiya yadê dikin. Belê guhdarên hêja û delal li vê dirêjiyê em digihêjin dawiya bernameya xwe yê gund heya gundekî din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.